Ji bernameya mîvan û mijara Dengê Amerîka li Washingtonê silav û rêz. Mijara me ye ew îro ew e guftûgoyên Kurdên Sûriyê bi hikûmeta Esed re. Kurdên Sûriyeyê hewl didine ku bi riya Rûsya rêkeftinekê li gel rejîma Sûriyê li dar xin da herêmên xwe ji gefên Tirkiyê biparêzin û her wiha hin destkeftên siyasî ji rejîma Esed qezenç kin. Di demekê de ku Rûsya piştgiriya wan di vê derbarê de dike, Amerîka naxwaze ew berê xwe bidin hikûmetê û rêkeftinan pê re pêk bînin. Gelo axaftin û rêkeftina Kurdên Sûriyê li gel Dîmeşqê çiqas di qezenca Kurdan de ye û gelo tu alternatîf ji van axaftinan re heye an na? Ji bo ronîkirina vê mijarê ez niha bi xêrhatina du mîvanan dikim. Diktor Mehmûd Ebbas, şîrovekarê siyasî ku ji wîlayeta Teksasê li vir li Amerîka bi me re ye û mamoste Hesen Mihemed Elî, endamê Desteya Cîbecîkara Meclîsa Sûriya Demokrat, MSD, ku ji bakurê Sûriyê bi me re ye. Hûn her du jî bi xêr hatin bernameya mîvan û mijar. Mamoste Hesen, axaftinên we yên di gel rejîma Esed niha di kîjan qonaxê de ne? Spas ji bo te û ji bo mîvan Doktor Mehmûd Abbas ku em dawetî vê bernameyê kirin. Spas xweş. Wekî nêrîna me Meclîsa Sûriya Demokratîk zatê em dixwazin pirsgirêka Sûriyê bi awakî siyasî were çareserkirin û pirsgirêk di riya Sûrî re were çareserkirin. Evayê wekî nêrîn di kongreyê me yî dawê de jî me anî ziman e siyemîn de gere Sûriyekî ne navendî bê, pirrengdî bê û demokratîk bê. Elbette evana berî vê jî çûnakî şandeyekî me yî Şamê çêbû yanî ji bo ku ser mijaran nîqaş bikin. Gelek mijaran, mijarê î Sûriyê netîceyê de li vî welatî lazim e nîqaş çêbibin û em bigine çareseriyekî. Di va demê dawî de ev ê ku hûn niha behs dikin yanî piştî ku Birêz Trump daxuyaniyek da ser Twitterê însîhab bibe û rojevekî nû Tirkiye êrîşekî ser vê bike rewşekî aloziyên ku ew ev pêvajoya ku guftugoyan wekî wereqeyekê yanî Me da pêş rê Rûsya re ku em kanibin çareseriyekê dest bi guftûgoyên cidî ser çend xalan bikin ku em dest bi va pêvajoyana serrast bikin. Elbette hûn dizanin yanî ev biryara ku wana dayî ew biryar kişandina wana ji Sûriye û encamê ku bi xwe re bînê nîqaş bi wana re berdewam bûn bi Yanî hevkarên me yê Emerîkî û Koalîsyona Navnetewî ser erdê dijî terorê şer dikin. Ji aliyekî din de jî wekî tedbîr em kanibin demê ku ewana li vê derê ne vê pêvajoyê em çawa bigihîne çareseriyekî siyasî. Niha piştî ku ew reşnivîsa ku me şandî ew ê ku ji bo rejîma Sûriyê dirê Rûsya re, Bersivê wê nehatê lê di alî ragihandinê de hinekî daxuyanî pozîtîf hatine dayîn. Ev daxuyanî pozîtîfe hatî dayîn yanî wekî pêvajoyekî guftûgoyan çêbibe, pirsgirêk were çareserkirin wana jî pozîtîf lê nêrî. Lê bersivekî fermî ku vaya hîn têkeve mijarê ew e hîn çênebû. Baş e Kekê Hesen em dizanin yanî ku hûn ew ji we ne ji niha de hewl didin ev çend sal in jî hûn hewl didin ku bi awakî fermî yanî guftugoyan li gel rejîmê bikin lê dema we ye niha hinekî pirsan derdixe holê û tu behsa axaftinên we yê li gel Amerîkanan jî kir û hevalbendiya we li gel Amerîkanan jî kir û em dizanin ku Amerîkî bi xwe naxwazin hûn li gel rejîmê biçin yanî Rûs dixwazin hûn biçin. Di navbera van her du hêzên mezin de hûn çawa dikarin wek dibêjî wê serbixweyiya xwe yanî biparêzin? Niha yanî em û hevkarên me ê Koalîsyona Navnetewî li dijî ew ê şer dikin, terorê yanî. Û va mijara ku şerê dijî terorê em dixwazin vê mijarê bikin mijarekî siyasî. Eva pirsgirêka Cinêvê de were çareserkirin. bikin û lazim e ku hemû pêwîst e hemû kesên ku li ser erdê hemû pêkhatiyên Sûrî di va guftûgoyan de hazir bibin û pirsgirêk wisa biçe çareserkirina Sûrî. Feqet ev hevdîtinê me yê ku koalîsyona navnetewî re demê ku Şamê yanî ew jî dizanin yanî Sûriyê re jî em bikine wek wesîleyekî ji bo ku rejîma Sûriyê ku em kanibin bikin bandorekî zextê bi hebûna wana vê pirsgirêkê çawa çareser bikin. Goreyî nêrîna me yanî hebûna koalîsyona navnetewî li vê derê bê Ji bo ku rejîm kanibe hinekî din zextekî ser çêdike û koalîsyon jî agahiyê xwe ji va hevdîtinana çêdibe. Belê. Evana li ser meselena ew ê me destpêkê dest pê kir yanî li ser meselê ê xizmetê yanî ne vegera rejîmê vegerê hinek saziyên ê ku dewletê û wekî em bêjin mesela sedê ku geres em nîqaş bikin xizmetên gelê Sûrî çêbibe. Vana em niha di herêmê de wekî Aktorekî zatî di nava ew ê de ne. Siyaseta ku em li vê derê didine meşandin, wekî bercewendiyê ji bo gelên Sûrî û ji bo gelên ê Bakurê Sûriyê em nîqaş dikine. Em vana hinekî şefaf bi hevkarên xwe yê Emrîkî re jî nîqaş dikine. Herhal ez ê ez ê ez ê vegerim cem te kekê Hesen. Doktor Mehmûd yanî em dizanin ku wek me gotî yanî ku Amerîka ne razî ye Kurdên Sûriyê bi çi şêweyî berê xwe bidin rejîma Esed û careke din guftugoyan pê re bikin yan rêkeftinan pê re li dar xin. Tu dibêjî alternatîva Amerîka çi ye? Yanî Amerîka çi ji wan re pêşbîn kiriye yan jî dabîn kiriye ku heta ew ji wan bixwaze jî berê xwe nedin Amerîka? Eger em bidin ber çavan ku hêzên Amerîkî zû yan dereng ji Sûriyê dikişên. Spas dikim. Silav û rêz ji te re ji kak Hesen re. Ez bawer dikim Amerîkî wextê ku vê axaftinê dikin û kirin berî niha di dema wextê heta berî ku Trump ku bêje bezê leşkerê xwe bikişênim da her tim ji kê pêşayê sekin lazim e guftugo bi taybet ew ra dixwest bûn bi Rûsya re nebê. Mesela mesela yanî nakokî ne di navbera Rûsya û Amerîka de ser ser Sûriye û ser Rojhilata Navîn tim mabiye. Ew yanî îro yê ku yekemîn di destê Amerîkiya de di heremê de ku berjewendiya wa pêk tanî îro hêza Kurd e. Ji ber wilo jikê wextê ku meyzdandin hêza Kurd ji destê wa derkeve îzin hebûna wa di hundirê Sûrî de wê lawaz be. Lê min berî niha alternatîva gerehan alternatîv ji Tirkiyê dixwestin ew wî leşkerê azad çêkirin bar derneket li Urdunê dixwestin leşkerekî çêkirin bar derneket dimane Kurd fel wextê ku dimêzîn Kurd heke têkilîne bi rejîmê re bikin ya diriya Rûsya da îzin ew nadixwestin bes ev çima îro mesela piştî axaftina Trump vê çika dîsenekê berwar beryar dikin îzin li vê dê dil aya lê dimêzîn ya em Amerîkî dernakevin û ev ştegalî hatiman propagandaya Wextê ku dernakevin dixwazin Kurd bimînin ew hêza nêzîkî destê wa de. Ya me wextê ku dixwazin derkevin ji kê wê hindikî derkevin ne bi giştî derkevin û wê bedîl ji xwe deynên ke Fransî yanî kesine ji yanî koalisyoniyê wa yê yê ku îro alîkariya şer dikin pevre şer dikin dijê Daeş bi Kurda re yanî. Maata bedîlekî xwe dideynin ew dixwe didine xuyakirin inû Amerîkî çi bi leşkerê xwe be çi ne bi leşkerê xwe be ji hundirê Sûrî dernakeve. Di vê demê de dixwazin ku inû Kurd bimînin ew yanî hêza ku berjewendiya Amerîkiya û koalîsyona Ewropî di wir de dihêle. Ev ne ez bawer dikim dikeve warekî ramyarî de. Tey di ramyariyê de exlaq tê de nîne. Ne wijdan ne demîr exlaq tê de tune. Berjewendî ne. Bêje Kurd li vê de çi berjewendiya xwe karin bimeşin, çi zanebûnê dikarin vê warê de bikin. Karin bigihên warekî û Amerîkî beryarekê bidin û em ji vir dernakevin û em ê daxwaziya weke federaliyekê di vir de ava bikin ya em ê mafê we li vê dê serrast bikin û bi taybet em bin ya hinek bedîlê xwe deynin em vê deynin. Yanî Kurd wextê ku meyzên wê be bîr bahwerî Namînî û fen wê Amerîkî derkevin ez bahwer dikim gereka bidine xuyakirin ji Amerîkiya re in wextê ku hûn derdikevin em rê nabînin ji xeyrî Rûsa pê. Baş e diktor yanî diktor tu dibêjî yanî ku yanî eger Amerîka bigihê xalekê bigihê cihekî ku wê ku bibîne wê Kurdên Sûriyê bi aliyê Rûsya de biçin yan bi rejîma biçin wê careke din biryara xwe berovacî bikin û wê li Sûriyê bimînin yanî? Na, na ez bahor nakim ne ji vî warê wê Amerîkî bimîn. Amerîkî wê berjewendiya xwe meyzên. Wextê berjewendiya wana dixwazin û wê mafê wana ew daxwaziya wana yê wê giring in dikevê wî warî de lazim e bimînin wê bimînin. Yanî ne xema wa ye Kurd in yan Kurd bimînin bê bimînin heval ya ne heval. Bes wextê ku meyzênin in wela mesela berjewendiya bi Tirkiyê re bi dewletê Ereba re di dê xuya kirin ew daxwazî tê kirin ku nûlajime Sûriyê bê kişandin hingî ne xema wa ye. Ne wê Kurdan jî bifiroşin û xeyrî Kurdan jî bifiroşin. Ev tiştekî normal e li cem yanî berjew her kes wê vê berjewendiyê bimeşîne. Ev berjewendiya yanî dewletên giring timamî de her tim jî ev a. Lê wextê ku Amerîkî dibêjin divê em naxwazin demeke weke min destpêkê got demeke nû Amerîkî xuyaya axiftina di neqeba ser mîdya de û axiftina ku di pişt de di pişt perdê de tê kirin ya stratîjiya wê ne di dê xuya kirin ne weke hava. Demeke ku nû Amerîkî dernakevin. Wextê ku wek min gotî wextê ku dibêjin dibê meselen wê e Kurd naxwazin Kurd bi Rûsa re bikin mana te li vê derê Kurda dixine qeleqê de inu wê ku yanî em ê der jî kevin bes hûn bi Rûsa re nekin. Ev ne di dwarê rimyariyê de nayê axiftin. Ev na akîd stratejîk li pişt heye, taktîkek li pişt heye. Yanî kî li pişt vê taktîkê ye? Çima Amerîkî heta roja vê kêlîgê meselen Têkiliyê wana bi Kurda re ji warê leşkerî nekirine heta warê li remyarî ille vê dema talî ew axiftina John Bolton ew axiftina yanî ya em ya Trump bi xwe ya di Twittera wî de wextê ku got gaveke gelekî giring bû yê cara yek emîne di dîroka Kurdistanê de dîroka miletê Kurd de ku leşkerek serokekî komareke halo mezin Werê bi şiklekî wilo xurtbûn, gurbûn miletê Kurd biparêzê. Û tehdîdekê bidê dewleteke di rexwê de û çênabê dibike. Ev na çi dîrokê de nehatiye kirin. Demeke ku û dixwazin rêna vekin têkiliya bi Kurda re bikin di warekî remyarî de. Bes gelo em Kurd amade ne ji vê nare? Gelo em hêza Kurd karin? Doktor hevalbendiya Amerîka li gel Tirkiyê jî hinekî di vê derbarê de pirsgirêk e ku belkî dibe bend di navbêna ku Amerîka bi awakî rasterast piştgiriya Kurdên Sûriyê bike. Herhal ez ê bêm hîn em ê vê mijarê hîn li gel te gotûbêj bikin. Ez biçim cem Kekê Hesen. Kekê Hesen we di sala borî we ez bawerim meha Hizêranê de bû dema ku Serokê Sûriyê gef li herêmên Kurdî xwarin gotin eger ew bi bi aştiyê li gel me werin neyên rayê em ê bi hêzê hêzê bi wan re bikar bînin. Wê demê we wekû Meclîsa Sûriya Demokrat we ragihand ku hûn bê şert û merc Dixwazin gotûbêjan li gel rejîmê bikin û vaya roja îro jî piştî gefên Tirkiyê hûn dixwazin axaftinan yan jî gotûbêjan li gel rejîmê bikin. Erê çi ji wek bê şeş mehan berê heta niha hatiye guhertin gelo ti guftûgoyên we li gel rejîmê gihîştine çi xalan yanî ferqa navbêna ew wek bê daxwaza we ya sala borî û îsal de çi ye? Niha wekî gava yekê yanî me got em bê şert û merc ji guftûgoyê re amade ne. Te dî tu diçî ser masê, guftûgo têne ser masê. Dema ku şandeya me çû Şamê jî me Şamê zatî me tiştê xwe ji wan re gotin. Yanî tiştê ku em dixwazin e. Zatî pirsgirêk di wir de çêbû. Yanî me got ev mentîqê xweseriya demokratîk lazim e statûya wana di nava destûra Sûriyê de were tekezkirin û ev hêzên Sûriya demokratîk eger ku li hev bikin kanin pêşerojê bibine beşekî artêşa Sûriya pêşerojê lê evana wê li herêmê xwe ew herêmê xwe biparêzin. Ev bû mijarekî nîqaşê. Ew guftûgoyana ê destpêkê carekê bandor kir wana jî digot qanûna me 170 heye em nîqaş bikin. Yanî Sûriyê çiqasa sal e di guftûgoyê ku Cinêvê de bike gavekî tenezul nekirî ku li ser sîstemê nîqaş bike tim mesela terorê nîqaş dike. Me gavekî ku em li ser sîstemê sîstemekî nenavendî nîqaş bikin me kir rojeva wana û meseleyê xweserî nîqaş bikin. Evaya gavek hate ranandin pêş neket. Berê. Elbette di va demê dawê de yanî ev nêrîna me yî wekî stratejîk pirsgirêk lazim e bi guftûgoyan di alî siyasî de were çareserkirin. Dema ku Emerîka wisa ew kir piştî wê çunku ez naxwazim bibêjim piştî wê vê carê esas di wê çaxê de me gotibû yanî lazim e wereqeyek hebe em li ser nîqaş bikin. Yanî di guftûgoyên meha Temûzê bû, dawiya Temûzê bû ê sala çûnî de. Di wê de gotin ser wereqeyekê, me dû re hinek wereqe jî hazir kirin. Vê carê me wekî nexşeyekî rê çend madan ku em dest bi çareseriyê bikin me da pêş. Belê. Yanî Ji xwe jî dixwazim pirsa min e bê li ser wan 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 we tiştê ku we daxwazên we ji hikûmetê kiriye tê de li pêş min dora deh ew bendên we hene. Ez nizanim ev bendana hûn dikarin yanî Yekîtiya Axa Sûriyê ku rejîma li Sûriyê rejîmekî cimhûrî ye û û û rêveberiya xweser beşeke ji vê û mesela ziman û mesela belavkirina jêhatên siruştiyên Sûriyê yanî hûn van bendan bi navê di bin çi navî de daxwaz dikin? Yanî hûn Sûriyeke çawa dixwazin? Hûn federalîzmê dixwazin yan yan wek dibêje hukmekî zatî dixwazin? Çi ev ev yanze bend niwêneratiya çi dikin? Binêre ev yanze me bendê ku me dane pêş e esas sîstema Sûriyê gî dike nîqaşê. Yanî belkî ku yek bixwînê de gava yekê ku lê binêre wê bêje ev yanî ev bendana çi ne, çima yanî têkoşîna hatî kirin gihîşte. Yek, niha me gotî lazim e statûya xweseriya demokratîk ev mentiqê rêvebir ku îro tê ew kirin rêvebiriya Bakurî Sûriyê heye ev lazim e xwe were parastin. Parastina vê çi mehnaxê? Nîqaşa ku li ser distûra Sûrî Yanî were kirin çiku distûra Sûriyê de tiştekî wisa tune ye xweserî. Yanî tu vaye distûrê dikî nîqaşê. Me gotê hêzên heremî lazim e hidûdê xwe biparêzin. Me gotê dîplomasiya heremî kanê xwe bi rê ve be. Yanî esas me hinek tiştê ku hesasiyetê dibije Yekitiya Sûriyê wekî nêrîna me Sûriyekî ne navendî, pir rengdî, demokratîk em wisa dixwazin. Pirsgirêkê Sûriyê em di vir de dibînin. Yanî ji bo ji dîktatorî xelas be, ne navendî yanî Sûriyekî ku navendên din wekî ku herêm kanibin xwe bi rê ve bibin, pir rengdî jî ev pêkhatî ku yanî yek pêkhatî xwe li ser ê din ferz neke, ev pêkhatiyana lazim e xwe gişkî îfade bikin di distûra Sûriyê de. Ev gava yekê ye ji bo guftûgoyan e. Ku em biçin guftûgoyan, van mijarana wê detayê wana werine nîqaşkirine. Belê. Yanî niha bibêjin xweserî em ê detayê wê nîqaş bikin. Bibêjin wekî hêzên Sûriye Demokratîk çawa cihê xwe bigirin wê nîqaşa vê were çêkirin. Vana her yek bi xwe mijarekî guftûgoyanî mezin e. Mesela. Herhal ev ev zelal bû ez ê car din vegerim cem te kekê Hesen. Ez ê biçim cem Doktor Mehmûd. Doktor Mehmûd yanî ev xalên ku Rêveberiya Xweser yan Meclîsa Sûriye Demokrat pêşkêş kirî ji bo rejîma Esed wekû şert û merc ji bo yan jî daxwaz ji bo guftugoya li gel rejîma Esed herhal Amerîkiyan bi rengekî ji rengan li gor axaftina kekê Hesen di pirsiyara bersiva pirsa yekê de Got agahiya koalîsyonê jê heye û eger agahiya koalîsyonê ji van guftugoyan hebe her hal ya Amerîka jî jê heye. Tu dibêjî Amerîka razî ne li ser van bendan ku Kurd bi hikûmetê re bikin yan jî hîn dem negihîştiye wê demê ku Amerîkî van berferehiyan de biaxivin? Spas dikim. Min kamê berî berî biaxivin. Ez bi xwe li gor meyzandina min û berî niha jî gelek caran me guftûgo kiriye. Ew xalê ku qediman de heka kaka weke Kak Hesen dibêjê piştî wê nare wextê guftûgoya bikin wa daxwaziya fera fera bikin û daxwaziyê xwe yekdî deyne ser masê ew warekî dî ye bes ez meyzênim daxwaziyê wan ne lawazî tê de hebû. Yanî li vê lawaziyê heta ne ne nêzîkî wê destûra ku Rûsya daniye. Yanî Rûsya destûrek danîbû bela bû çi rast bê çi nerast bê ew destûra hat dida xuyakirin û heremeke kurdî welew di bin siha merkeziya rejîmê de danî. Rejîmeke ku û di heyata xwe de mafê kurd îtîraf pê nekirî. Îro di bin zordestiyê de hatiye behsa miletê kurd dike yanî. Em dizanîn di 40 salî de navê miletê kurd nehatibû ser ziman devê wan. Ala kul em ne di vê marî de dişan. Ez dimeyzên û Amerîkî li va xala dimeyzên dirist yani Amerîkî xalê wana di wextê ku ketina Sûrî di wextê têkilî bi Kurda re kirin ez bawer dikim programek li cem wa hebû û em li vê dê li Amerîka bi xwe jî kê giftûgo di navbera me wa de çêbû ku encamî niştimanî Kurdistanî me têkilî bar kir federalî bi teybet Ev na beryara Amerîkî bû. Wextê ku gotin û têkilî bi Kurda re kirin û ji xeyrî Kurda pê ve ser çikê nedîtin û dîtin şer şerê DAIŞ yanî tekfîriya bi şiklekî gurî dikin, dîtin ku alternatîf ji xeyrî federaliyê pê ve tune ye. Ev na berjewendiya milet Amerîkî bi xwe dikişandin. Ev ev heta roja îro jî kê wextê ku Amerîkî dernekevin ez bawer dikim hê ev biryar cem waye. Ema wextê ku tên dikin dikine mafê rewşenbîrî de û dikevine îdareka zatî de û rejîm di vî warê ha de wê biryarê xwe li ser wan ferz dike. Ez bi xwe dimeyzênim û gereka îdara zatî wextê ku herê giftûkoyê bike ya Encûmena Nîştimanî wana ya Demokrat wextê ku dibêjin Wextê biryar qedimand me gerek ya di yek emîn de ji Rûsa re qedimand me û em dawa federalî ke dikin weke federaliya Rûsî. Mana Rûsya federaliya. Gerek ev xalê he qedimand wextê ku tu biryara xwe daxwaziya xwe gurî bidê wê eleqel wê tiştekî baştir bê bê ser giftûgo kirin. Bes li gor pirsa te û Amerîkî li ser vê razî ne ya na ez bawer nakim ku Amerîkî ser razî bin. Amerîkî ev tiştê ku tê xuya kirin wextê ku Amerîkî bimînin xwe ke stratejî ya ke tektîkî Ew yanî koalîsyoniya wan e. Wextê ku di hundirûyê Sûrî de bimînin, di rojhilatî Furatê de bimînê, têkiliyê wan bi Kurdan re bimînê, bi taybet ev ev xalê ha wê berjewendiya Amerîkî nemeşênê. Ji xeyrî federaliyê berjewendiya Amerîkî wê nemeşênê yanî. Amerîkî wê Baş rast bin. Ev xal zelal bû doktor ez ê vegerim cem te careke din. Kekê Hesen Yanî te di axaftina xwe de behsa wê yekê kir ku ev bend wek bê destpêk in, destpêşxerî ne, renge ewa bibe dergeh ji bo guftugoyeke berfirehtir û renge hinek xal ji van werin guhertin, hinek kêm bibin, hinek zêde bibin. Baş e, yanî tiştekî serek eger ev ne yên tiştên bingehîn in yan jî derî wê bimîne vekirî. Yek ji xalên sereke yên ku opozisyona Sûrî ji dema destpêka şer de behsa wê dikir ew e navê Sûriyeyê, gelo Komara Erebî ya Sûriyeyê yan jî Komara Sûrî be? We behsa vê yekê nekiriye. Gelo hû li cem we hîç mişkile nîne ku bibîne yanî Sûriyê bimîne Sûriya Komara Erebî ya Sûrî? Na wekî Meclîsa Sûriye Demokratîk em dibêjin Komara Sûriye Demokratîk e ne navendî yanî pirrengî min got yanî. Ev wekî reşnivîsekî ku hate pêşxistin evaya ji bo yî ku dest em pê bikin yanî. Zatî pirsgirêk de ew de meselen dîqet bikin di Cinêvê de dema ku ew kirin yanî bi madakê du madan dest pê kirin detayê wê de gelekî nîqaş derketin û hikûma întîqalî çawa çêbe êdin çawa çêbe lihevnekirinê ku ser ser tefasîlan dû re nîqaş dibe. Ême Em niha di vê pêvajoyê de lazim e em çi bikin? Tiştê ku em dibînin e, em lazim e pêvajoyekî siyasî ku kanibin Kurdan têxînin çê bibin. Dema ku me vaye bi Emrîkiyan re jî nîqaş kir. Yanî niha hinek rewşa herêmê baş tê nagihên. Em di rewşekî krîtîk de ne, rewşekî pir ew e. Ji milekî de Tirkiye xwe amade dike êrîşî vê bike. Emrîkî ku şûnda bikişin Rûsye û rejîm yên ji aliyekî de amade dikin ku ew jî êrîşekî ku di milê başûr de xeta Ferêt de bikin yanî û Êran jî di nava wana de. Yanî di siyasetê de çi ye ku ti kanibî di nav va pêlên aveye mezin de gemî tu çawa kanibî bibî. Dîqet bikin me bi va siyaseta ku di vê demê de meşandî dinya û û ragihandin çawa bandordimanekî ku mezin ragihandinê çêkirin, esas me kanibû hinekî biparista. Em hinekî bi xûnsar nêzikê bûn. Me hinekî bi Emrîkiyan re guftugo dewam kirin. Me bi Rûsan re jî me got hûn pêşeroj ve. Yanî me îşaretekî wisa da. Me got bi Emrîkiyan re eger hûn xiyara we yî dawê yanî yanî çareseriya we ku hûn derkevin tune bê, Wînê me mecbûrî hinek tiştê din jî bikine. Ha ji bo vê jî yanî me belî kir ku em ne bê rêk in. Rêk hene, Rûs hene, em ê Rûsan re jî ew bikine. Belê. Ev hîşt ku pêvajoyê de binêre guhertin çêbû. Hetanî ez kanim bibêjim ev gavên me avîtî rojevekî siyasî yanî pêvajoyekî nû di Rojava yanî Bakur Rojhilatî Sûriyê ket pêvajoyekî siyasî nû. Hemû cîhan Kire rojeva xwe, ragihandina cîhanê ew kir bi vê re çû pêvajoya herêmekî ku yanî ewle were çêkirin. Ev di hundir stratejiyekê de ku tu plan dikî çawa ku encaman bide. Goreyî me ev gavê ku siyasî ê ku polîtîk me ranayî bi xwe re encamine siyasî niha mijara me ji mijara leşkerî derket bû mijarekî siyasî îdî me ser mijara siyasî. Baş e Kekê Hesen yanî her çendî Doktor Mehmûd. Rexneya we jî dike, dibêje ev bendên ku we danî lawaz in, lê hinek şîrovekar dibînin li gor bi lawazbûna wan jî hikûmeta Sûriyê, rejîma Beşar Esed renge qebûl neke. Tu dema behsa rêveberiyeke xweser dikî wekû Hêzên Sûriya Demokrat bibin yanî hêzeke li nav artêşa Sûriyê lê hêzeke bi serê xwe yan jî van herêmana bin destê wan de bin. Yanî tu dibêjî hikûmeta Sûriyê ta kîjan astê amade ye ku nêzîkî van bendan bibe û erê bike li ser wan? Niha dîqet bikin hikûmeta Sûriyê û Rûsya û Îran jî piştî ku Amerîka got em xwe vedikişînin wana ji xwe re wekî serkeftinekê dît. Yanî wekî ewana her tiştî heta vî rengî heta niha cewab nedane, bersêv nedane. Yanî ev wereqa çi ku ji bo wana yanî ew vayî dinirxînin. Em meselan hinekî bi atifî nêzik nabin. Tiştê me nîqaş kirî sîstema Sûrî gî diguhere. Yanî tiştê ku em me da nivîsandine di sîstema Sûrî gî dikî nîqaşê. Meselê ziman e, Meseleyê xweseriyan e, ev wê bandorê xwe ser sîstema Sûriyê hemû bibe, di sîstemê ji bingehîn de tu dikî nîqaşê. Yanî ser sîstemekî ku nenavendî be ev xweserî tu de. Sûriye vê nîqaş dike wê Sûriye çawa hesabê xwe bike? Eger Sûriye bizanibe ku koalîsyona navnetewî Emrîkî li vir dimînin ji ber nikan derbasî vê herêmê bibin, Wê bixwaze hinek tenazulatan, hinekan wê were qebûlkirinê hinek tiştan bike. Eger ku nemînin mumkîn e red bike vana jî qebûl neke ji ber dixwazine vegerine wekî bînê çargoşe a destpêkê. Em jî qebûl nakin ku vegerine çargoşe destpêkê. Yanî mesela me yî ku ew ê ew wekî tarîfên ku heye. Esas hinek vê ji hev dernaxînin. Sîstema niha ku em li Bakur Rojhilatê Sûriyê didin meşandin ne meselê federalî ku hinek dibêjin e. Li vê derê me sîstemekî perwerdeyê cuda çêkiriye, me sîstemekî artêşekî heye, me sîstemekî xweserî heye, me sîstemekî ku peymana civakî xwe distûrê xwe bi rê ve dibine, me sîstemekî mehkeman cuda çêkiriye, me sîstemekî polîsan cuda çêkiriye, me sîstemekî ku niha hêzên ku sînor biparêzin cuda çêkirî. Zaten Rejîm çi dibêje rejîma Sûriyê? Dibê esas tiştekî wey ku dewleta Sûriyê kirî hûn dibêjin dewleta Sûriyê hûn me dikenin yani. Her hal kekê Hesen yanî tu pirs di vir de dîsa carek din vedigerê ser rejîma Esed gelo wê ta kijan astê erê bike li ser van sîstem û van tiştên pêk wek wê serkeftin û qezencên ku tu dibêjî we pêk anîne û Hûn pişniyar dikin ku li Sûriyê bibe, ew dimîne ka wê Esed ka kîjan ta kîjan radeyê qebûl bike çimkî di va demê dawî de bihêz bûye. Doktor Mehmûd em dîsa vegerin ser Amerîka. Em dizanin ku Amerîka di rewşekê de ye ku Tirk ku Tirkan razî neke wê demê wê Tirk ber bi Rûsan ve biçin. Îro ku Kurdên Sûriyê razî neke wê Kurd be ber bi rejîmê ve biçin û pişt re ber bi yanî bi Rûsan ve dîsa biçin. Yanî tu dibêjî Amerîka çawa dikare wê balansê têxe ku her du aliyan Tirkan û Kurdên Sûriyê razî bike dide ku ji bo ku her du jî bi alî Rûsan de neçin? Kak, Amerîka dewleteke împeratoriyek e. Împeratoriyeke li berjewendiya xwe li kura ardî timamî dimîzînê. Ne bes li em ê li Kurda û Tirkiya tenê dimîzînê. Bi taybet wextê ku Tirkî çû bi ser Rûsya de hingî berjewendiya Amerîkî ne win qasî têkilî wê girêdayî bûn bi Tirkiya re. Ew Tirkiya dixwaz dikarê bileyzê ser di werîsa li gor berjewendiya xwe dimeyzênê kengî bi Kurda re bê kengî bi Rûsa re bê. Lê di vê warê ha de ez dimeyzênim ino Amerîkî berjewendiya wê na li vê derê ka bi Kurd bi Tirka re ye yanî bi Kurda re. Bi taybet Ke dewleteke NATO û giranbûna wê di Rojhilata Navîn de bi taybet berjewendiya wê bi Tirkiyê re bi gelekî girantir e ji ya Kurda. Lê li vê derê ka çiqasî karê Amerîkî mîzanê bixê, balansê bixê neqeba her du ka de. Ez bawer dikim daxwaziya miletê Kurd daxwazîke federaliya. Li vê derê ji Kurda xwe dihate xwestin. Dimîne di demên pêş de ka ev pirsyar bi awakî berfirehtir ronî bibe. Spasiya we her du berêzan jî dikim. Bi rastî em digin dawiya dema bernama xwe. Doktor Mehmûd Ebbas şîrovekarê siyasî tu ji wîlayeta Teksas bi me re bûyî û Hesen Mihemed Elî endamê Desteya Cîbecîkara Meclîsa Sûriya Demokrat Mesedê ku tu ji Bakurê Sûriyê bi me re bûyî. Gelek spas ji bo beşdarbûna we. Bînerên hêja li vir em digihin dawiya bernameyê ta cara bê ez Salih Demîcer xatirê xwe ji we dixwazim û bimînin di nav xêr û xweşiyê de. 15.